Ji feqîran re nexweş e dibê lê ji zengînan re xweş e. Cejn e ji bo her kesî ye. Diçim Qamîşlo Bilind li gel min e deng çêbûye kontrol dibêje. Bilind careke din tême cem te. Hunermendî dizanî meseleyê deng her demê car caran problem çêdibin. Bilind programa te çi ye? Tê li wê derê çi bikî? Li ku derê konsertan pêşkêş bikî? Tê çi ji xelkê re bêjî? Belê. Spas dem baş pêşiyê min diviya pîrozbahiya te bikem, cejna te pîroz kem û cejna hemî miletê Rojava pîroz kem. Xelkê Qamişlo û Dêrikê û Amûdê û Kobanê û Efrînê û hemî miletê Rojava. Rastî serdana min cejnê ew bû ku bo merem min bû ew bû ku gêrana du konsêrta êk li bajêrê Qamişlo û ya dijî li bajêrê Dêrikê. Konsêrta min a êkê di roja duwê cejnê bît li bajêrê Qamişlo û roja siyê cejnê li bajêrê Dêrikê bît belê. Kengî ye roja yekê cejnê û duyê cejnê? Bilind ev ne cara yekemîn e ku tu diçî Rojavayê Kurdistanê? Yekemîn car e? Ne ne ez hat bûm hêj teqrîben ev 8 sal ez nehatîm 2008 nehê exîr car bû min konsert li Rojavayê Kurdistanê kirîn bes piştî mavê 7 8 sala ev cara yekemîn ez tê me Rojavayê Kurdistanê. Çawa te dît Rojavayê Kurdistanê piştî 8 salan? Xwedê Rojavayê Kurdistanê bi miletê xwe yê xweş e, bi xelkê xwe, her cihekê bi însanê xwe yê xweş e. Ez heş miletê Rojava dikem, heş hunerê dikem, heş muzîkê dikem, mileteke heş erdê xwe diket. Ev cihe bi însanê wayê xweş e, bi miletê wayê xweş e û wekî xewnekî jî bûm û bi rastî ez bême Rojavayê Kurdistanê û elhemdullah bi cih hat û em hatîne vêrê û înşallah berdewam di serdana vêrê keyn bo karên hunerî û konsêrta bo xelkê xwe yê Rojava. Bilind hûn cîranê hev in jî tu ji xwe tu Kurdên Rojava tu xelkê Şengalê yê ma li ser li ser sînor e pêwendiyên te qet li gel hunermendên Rojavayê Kurdistanê hene? Belê bêguman gelek hunermendê di Rojava exleba wa hemî biraderê min in û peywendiyê min li gel wa û kontakta min a li gel wa û her car car em peywendiyê li gel êko didikeyn. Bilind min ê çi bigota qet difikirî yanî Efrînê ez nebêjim ji ber ku Efrîn dagîrkirî ye ekîd yanî bêguman wê te hez bikira ku tu biçî li Efrînê jî konsertê pêşkêş bikî. Efrîn ji bo me Rojavayê Kurdistanê nimûneyeke, semboleke muhîm e. Xweştirîn bajar e bi rastî. Lê qet difikirî biçî Kobanê? Ji ber ku niha xelkê Kobanê temaşe dike dipirsin. Dilbixwîn çima ev pirs ji bilind e? Xwedê Xwedê kak Dilbixwîn yanî em em hatîn me du konsert yanî plana me ew e. Mirada min e ez çime Kobanê. Yanî hişta di wextê nexweşiyê de jî min diviya ez çime wêrê. Vija nizade seekê ne bernameyê ka rêk çawa ye, ka dê çawa ê te rêk xistin ku em bişên konsertekê li Kobanê bo miletê Kobanê keyn. Yanî hîviya min, mirada min e ez biçime wêrê. Vija hîviya xwe de em nizanin ka dê çawa ê te tertîb kirin û dê te rêk xistin ku em bişên serdana Kobanê bikeyn. Hêvî dikim Bilind serdana te ji bo Rojavayê Kurdistanê serdaneke bi dilê te be, serkeftî be û ez bawer dikim wê xelkekî gelekî zêde jî beşdarî konsêrta te bibin. Her serkeftî bî Bilind Îbrahîm ji stûdyoya me ya Qamîşlo mîvanê min bûyî. Zor spas.